Şehriyar, navek ku niha ji bo zarok û nûciwanên hezkiriyên topa pê li bajarê Urmiyê bûye cihê hêviyê. Ew rahênerê topa pê ye. Wî dibistaneke perwerdeya zarokan ava kiriye. Li meydaneke ne gelekî rêk û pêk, wî qirîta wirîta zarokan xistiye dewrê ji bo paşerojeke geş. Ev başka medreseyê futbolê kapîtan e. Taze sala 1400 iftah bûye. Wextê me septinam kî pê 30-40 nefer me şurû kir. Heta axira tîrmayê bû 280 nefer me septinam kir. Nexweşiya koronayê baş bû. Niha vê zemanê 140 şagirdê me bimîne. Li vê derê her tiştek bê kirin keyfxweşiya wê zêdetir diyar e ji kêmasiyan, ji ber ku eger di kêmtirîn îmkanat û derfetan de be jî pêngavek ber bi pêş e. Lewra malbatên zarokan û hejmareke kesên navçê amade ne zêdetir ji şiyanên xwe jî danên ji bo nifşa paşerojê. Yaneya topa pê ya Kapîtan yek ji van qutabxaneyan e. Me çi himayet kesê neytiye, çi himayet ne devlet ne şexs kewsa fêlen me nedîtiye cuz Uliyayê Zarya. İnşallah heke feqet ayî me bikin idare verziş an şehirdarî feqet yek çimen bidine ixtiyara me neyên ki raygan. Hezîno jî em ê bidin ema çimen ke wisa be ku em bikan Zarya bielimînin ser wî çimenî. Heke tu lê birînî wî çimenî filîma wî xirkî gelo zehmet e. Temrîn kên ser çimenî zor yore. Me me xwe re zehmet e. Zor yore he kullen gelikte zehmet e. Ji bilî rahênana topa pê, warê civakî û exlaqî ji girîngtirîn rehendên perwerdeya wê dibistana zarokan e. Berpirsên navçeyê jî eger nekarin piştgiriya madî û derfetên hikûmetê ji bo hewleke wiha bi dest bixin, Hewl didin bi amadebûna xwe piştgiriyeke manewî bidin pêşrew û zehmetkêşên wî warî. Dibît di werzişê de jî wek hemû radeyên din bayix pê bête danan, fêr bibin ne tenê îre meydana wê hindê ku fêrî topanê bibin, dema malbat Piştgîriya zarokê xwe diket pişt dirawestît di erseyên ciwakê de ev zaroke di dahatê de hest bi vê hindê diket ku dibêt ji bo gelê xwe ji bo ciwaka xwe bi mifa bît û ji bo ciwaka xwe serkeftina bi dest bînîtin. Ev dibistana topa pê ji aliyê dayîk û bav û hejmareke alîgirên wê werzişê ve hatiye avakirin. Bi pêşreviya Şehriyar Mihemedî, dayik û bav rojane diçin ku şahidê perwerdeya zarokên xwe bin, wan han bidin. Oxê Şehriyo gel zehmet kişo. Ew emelo çîkê medrese kopîton vekê ez ê hevkî de 280 öz peydo bûm bozikunê wî wî medresî de. Gel jî zehmet ke cindî dikişe pê deyof ke gel cüz'î. Ew emelo ki yek ku ûliyo gel nekene fişoyê de. Hem ez nezer moddî hem ez nezer menevî berxwe te zi berxwe te ûliyo te bozikun û wisane ku bozikun hexwe cezbê wê medesê dibin. Rewşa werzişê li Rojhilatê Kurdistanê xwedî behremend e. Lê ew behre bi destên betal nagihe armanca dilxwaz. Hêviyên rahêner û malbatan ev in ku hikûmet derfetan bixe xizmeta wan behremendan da ku li ser heman wize û kelecana xwe berdewam bin ku pêşketina werzişê li navçeyê li pey were û bi çavên xwe bibînin.